Şeşemîn pêşbirka wêne, çîrok û helbestan ya Şehîd Denîz Firat ji alî Yekîtiya Xwendevanên Azad ve tê lidarxistin. Pêşbirka îsal diyarî şehîdên Têkoşîna Azadiya Kurdistanê Şehîd Sara Hogir, Şehîd Bişeng Birûsk û Şehîd Seyîd Evren tê kirin. Pêşbirk di 11 Nîsana 2024 de dest pê kir. Kesên bixwazibin beşdarî pêşbirkê bibin, divê heya dawiya Hezîrana sala 2024 an berhemên xwe bişînin navnîşanên ku hatine diyarkirin. Merasîma şeşemîn xelatên wêjeyî yên Şehîd Denîz Firat wê di heştê Tebaxa 2024 an li Wargeha Penaberan ya Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûr pêk were. Mercên tevlîbûnê, Zimanê Kurdî, bi ziraveyên Kurmancî, Zazakî û Soranî, zimanê Erebî û zimanê Tirkî ye. Dive berhem ji beriya pêşbirkê li tu cihî de nehatibe weşandin. Beşdar dikarin di beşê helbestan de herî zêde bi du helbestan, di beşa çîrokan de bi çîrokekê û di beşa wêneyan de jî herî zêde bi du berhemên xwe beşdar bibin. Beşdar dive berhemên xwe tevî kurte jiyana xwe herî dereng heya dawiya Hezîrana 2024 an biriya îmailê bigihînin destên me. Navnîşanên me jî wiha ne.